Mebestê me ku Liqê Herêma Kurdistanê ya Yekîtiya Xwendevana Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava me xwest em jî em alîkar û piştevan bin ji xwendevanê me re. Ji ber ji bo dagirtina aliye teqdîma zanko diriya formê zankolayê ve. Ji ber salên berê rastî eva taleba zehmetî dîtin ji bo dagirtina wênekê ke taybetî aliya dagirtina wênekê malûmatên ke tev bi zaravê soranî bû ku xwendina xwendevanê me taybetî êl kel kampa û heta li bajara jî zimanê erebî ye. Fe mişkile ji wara çê dibû nikarîbûn bi debit fireyê ku bixwazin li gor dilê xwe îxtiyar bikin ji ber ku diçûn senterê bi taybet ji wana bi dagirtina wênekê ku tev de soranî bû astengî didîtin yan fire ne bi dilê wan e dihatin destnîşan kirin. Fewq û stafê me rastî me xwest em vê alîkariyê jî em ji wan re teqdîm bikin ku em karibin vê formê bi şeklekî akademî û li gor xwestekê tilaba û li gor muadelînekê fireyê xwe dagire ku karibin li zankoyê bi şeklekî baş û bi dilekî xweş ku fireyê ku bixwaze ji xwe re hilbijêre. Vê teqdîmkirinê ji Zankoyê Herêma Kurdistanê terîqê Zankoonline terîqeke elektronî em jî wek Yekîtiya Xwendevan Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava em bû du sal em forme tilawan dadigirin sîstem ji tilawan şerh dikin îsal sê cor sîstem li Kurdistanê hene sîstemê Zankoonline ev sîstema bê pere teqdîm dike her wiha sîstemekî dîn hê sîstemî paralel e muwazî û sîstemî sê jî sîstemî Êwaran ê mesaî ew jî her perane di wê derê teqdîm dikî ew car em tilavan alî tilavan dikin ta xerbete yan tiştek ji wan çênebe bo hemî înşallah li camia li zankon wane wergirtin. Bi rastî ez îsal bakalorya bûm. Ez îsal bakalorya bûm me piştî me xilas kir me zehmetî dît û em çawa formê xwe dagirin ji ber teqeduma camiatan yan kulliyatan ya meheda. Fe Îttîhad Talebê xitwekî baş kir ji ber xatirê re ciyayê Kurdistanê de û çawa xwe bisecilînin. Yê kampa me gelek hatin û kampa tê dora Hewlêrê hemî hatin û em gelekî spasiya we dikin ji ber xatirê vê erkariya we. Rastî min xwest ez tercemê kuliyê bisecilênim, tercema îngilîzî. Kuliyê ji min nederket bes eleqila bezê me hat secilênim û keyfa min gelekî ji IT re jî tê zê IT jî secilênim.